Dixwazim li ser navê Rojavayê Kurdistanê û xelkê Rojavayê Kurdistanê spasiya te bikim û destpêkê nameya te ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bi taybet ev çend roj in xelkê Rojavayê Kurdistanê li ser tora medyayê ya civakî gelekî behsa te dikin û bi te kêfxweş in. Gelek spas Warşîn. Ez ê bi surmanciya xwe bersiva te bidem. Ez spasiya yek bi yekê gelê me yê Rojavaya Kurdistanê dikem. Yanî name gelek bo min hatîne, komênt hatîne nivîsandin. Yanî bi taybetî ji tora komelayetî X'ê yanî piştîwaniyek mezin hene ji bo karê me. Em wekî Rûdaw yanî hûn dizanin ew berpirsyaretiya me ye ku em êş û Pirsa gelê xwe, gelê Rojavaya Kurdistanê, gelê Rojhelatê Kurdistanê yanî her derekê Kurdeke min em pirsa bigihênîn cihê xwe we pirsa bigihênîn berpirsêt Emerîkî, berpirsên her derekî bin ku berpirsyaretî hene ji van navçeyê ku Kurd tê de dijîn. Yanî ew sozeke ku em Rûdawê bi karê xwe yê profeşnalî yanî bikarîn dengê gelê xwe bigihênîn. Yanî ew berpirsyaretek mezin e. Dema ew bûyer çêbûyîne li Rojavaya Kurdistanê li li Helebê yanî êş û elemekê gelek zor di nav Gelê me yê Kurd a hebûa. Yanî ew berpirsiyaretek mezin e ser me, ser Rûdawê ku dibêt em karê bikeyn. Yanî ez wek rojnamevanek, yanî ez bi xwe xwe başûrî dibînim, rojavayî dibînim, rojhilatî dibînim, bakurî dibînim û ez berpirsiyaretiya xwe dibînim ku dengê gelê xwe parve bikem û bal bikişînine ser vê êş û elemê gelê xwe. Yanî dibêt em wek rojnamevan bi profeşnaliya xwe pirsê gelê xwe bigehîne her cihekî ku em dikarîn û ez spasiya yek bi yeka gelê xwe û rojnamevanên Rojavaya Kurdistanê, xelkê Rojavaya Kurdistanê dikem. Yanî heta Rûdaw hebe, heta em hebîn em çi car nahêlîn pirsa wan wisa bimînin, em pirsa wan bigehîne her derekî ku em bikarîn.